Li her cihekê bin dem baş demê pêşkeşkirina bultana demjimêr şeşa û destpêkê de jî sernûça. Yekem haleta jiyanjidestdanê bi sedema vîrusa korona li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê hate tomarkirin. Grûpên çekdar beşek ji dîwarê navbera bajarê Kobanê û Girê Spî de rakirin. Teqînekê bajarê Efrînê hejand û çûn û hatin jî li bajar hate sinûrdarkirin. Biryara qedexekirina çûn û hatinê li Rojavayê Kurdistanê bi tenê bi ser hejaran de tê sepandin. Dubare silav. Rêxistina Tenduristî ya Cîhanî belav kir ku welatiyekî temenê wî ku 53 sal e li bajarê Hesekê bi sedema tûşbûnê bi vîrusa korona canê xwe ji dest daye û PYD tometa belavbûna vîrusa korona li Rojavayê Kurdistanê xiste stûyê Rêxistina Tenduristî ya Cîhanî de. Tevî hewlên perdepoşkirina haletên tûşbûnê bi vîrusa korona ji aliyê PYD ve li Rojavayê Kurdistanê, li Rêxistina Tenduristî ya Cîhanî haleteke jiyanjidestdanê bi sedema korona li Rojavayê Kurdistanê eşkere kir û piştre PYD daxuyaniyek di vê derbarê de belav kir û weke edeta xwe Tohmet arasteyê Rêxistina Tenduristî ya Cîhanî kir. Li gorî ku Rêxistina Tenduristî ya Cîhanî belav kiriye li rêkefta 22 ê Adarê welatiyekî temen 53 salê li bajarê Hesekê tûşî vîrusa korona bû. Bo nexweşxaneyê hate veguhastin û li rêkefta 27 ê Adarê tûş bûye vîrusa korona. Bo nexweşxaneya niştîmanî ya bajarê Qamişlo hate veguhastin û amirê henasedanê bo wî hate danîn. Pişiknînên taqîgehiyên taybet bi korona bo Şamê hatine şandin da ku derencaman bizanibin. Li gorî ku Rêxistina Tenduristiya Cîhanî dibêje, li rêkefta duê Nîsanê Wezareta Tenduristiya Rijêma Sûriyê halet ragihandiye ku ew welatiyê 53 salî bi sedema tûşbûnê bi vîrusa korona jiyana xwe ji dest daye. PYD di daxuyaniyekê de tometa nebûna hemahengiya rasteyê Rêxistina Tenduristiya Cîhanî kir û got ku Rêxistina Tenduristî ya Cîhanî baş dizanê ku rijêma Esed û hemahengiyê li gel PYD nake da ku wan ji encamên taqîgehiyên taybet bi vîrusa korona agahdar bike. Ev haleta tometa jiyanjidestdanê hate ragihandin di demekî de ku çar haletên tûşbûnê bi vîrusa korona li bajarê Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê hene. Heta weke niha PYD tu zanyariyek derbarê wan belav nekiriye. Her wiha PYD berpirsyaretiya belavbûna vîrusa korona li Rojavayê Kurdistanê xiste stûyê Rêxistina Tenduristî ya Cîhanî de. Ew jî bi sedema ku ji derencaman nehatiye agahdarkirin û tevî ku Amerîka 18 milyon dolarê Amerîkî pêşkêşî Sûriyê kirine da ku rûbirûyê korona bibe û beşê PYD jî tê de heye. Heta weke niha tu amêrekî taybet bi pişiknîna taqîgehî ya taybet bi vîrusa korona nehatiye dabînkirin û bi tenê Herêma Kurdistanê ew amêr pêşkêşî Rojavayê Kurdistanê kirine. Derbarê rêkarên ku ji bo rûbirûbûna vîrusa korona ji aliyê PYD ve hatine bicîkirin, qedexekirina çûn û hatinê ye ku li gorî jêderên taybet ji erkê re dine xuyakirin. Qedexekirina çûn û hatinê bi tenê bi ser hejaran de tê bicîkirin û dema hejar bo kirîna pêwîstiyên rojane derdikevine kolanê. PYD wan bi 5000 lîreya Sûrî xerame dike. Her girêdayê bi rewşa qedexekirina çûn û hatinê ve û rewşa hejaran. Li gorî ku jêderên taybet ji erkê re dibêjin, berdewam dost û alîgir û endamên PYD alîkariyan werdigirin û hejar bê par dimînin. Meha borî ve û xelkên Rojavayê Kurdistanê di malên xwe de dimînin de ku rêgiriyê li ber belavbûna vîrusa korona bikin lê ew yek jiyana hejaran û karkerên li ser dahatên xwe yên rojane dijîn zehmettir kiriye. Her wiha buhabûna dolarê Amerîkî jî bûye sedem ku nirxê kelûpelan zêde bibe. Buhabûna dolarê Amerîkî û metirsiya belavbûna vîrusa koronayê bûne sedem ku welatiyên Rojavayê Kurdistanê nizanin çawa pêdiviyên xwe yên rojane peyda bikin. Jêdereke xwecihî ji Radwerê Basra ragihand ku piştî ragihandina qedexeya çûn û hatinê û metirsiya belavbûna vîrusa koronayê êdî daxwaz li ser hejmarek ji keskatiyê zêde bûwe, wekû leymûn daxwaz li ser zêde bûwe û nirxê wê jî buha bûye. Û êdî bi 2200 lêreyê Sûrî tê kirîn ku berê qedexeya hatin û çûnê bi 1600 lêreyê Sûrî dihat kirîn. Ji alî xwe ve nûçegihanê Radyoya Rêbaz ragihand ku nirxê lêreya Sûrî li beramberî dolarê Amerîkî 1200 lêreyê Sûrî derbas kiriye û ev yek jî bandoreke rasterast li ser nirxê kelûpelan dike. Pirteqal berê bi 600 lêreyê Sûrî dihat kirîn niha bi 750 lêreyê Sûriyê tê kirîn. Sêv bi 600 lêreyê Sûrî dihat kirîn niha bi 800 lêreyê Sûriyê tê kirîn. Bacanê sor bi 650 lêreyê Sûrî dihat kirîn niha bi 700 lêreyê Sûriyê tê kirîn. Ji 23 meha borî ve û xelkê Rojavayê Kurdistanê di malên xwe de dimînin da ku rêgiriyê li ber belavbûna vayrosa koronayê bikin. Lê li gorî jêderên xwecihî ku ew yek jiyana xelkên hejar ku li ser dahatên xwe yên rojane dijîn zehmettir kiriye. Di yazdehê meha borî Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî ragihand ku nexweşiya vayrosa koronayê nexweşiyeke cîhanî ye ji ber vê yekê piraniya dewletan qedexeya hatin û çûnê ragihandin da ku rêgiriyê li ber belavbûna vayrosa koronayê bikin. Tenduristiya rejîma Sûriyê ragihand ku pênc pêketiyên din bi vayrosa korona li deverên di bin kontrola we de hatine tomarkirin. Hevdemî ku hejmarek jêderên xwecihî û navdewletî di nav de jêderine mafdar Sûrî behsa zêdetir ji 45 hilgirên koronayê û belavbûna vayrosê bi awayekî berfireh li Sûriyê dikin. Tenduristiya rejîma Sûriyê dibêje, heta weke niha hejmara rewşên pêketina vayrosa koronayê li deverên jêr kontrola wê negihiştine sih rewşên pêketinê. Roja Înê hevdehê Nîsana 2020ê Wezareta Tenduristiyê rejîma Sûriyê pêketina pênc kesên din vayrosa koronayê di deverên jêr kontrola xwe ragihand. Li gorî tenduristiya rejîma Sûriyê roja sêşema borî çardehê Nîsanê jî çar kesên din bi vayrosa koronayê li deverên jêr kontrola wê pêketine. Her wiha tenduristiya rejîma Sûriyê roja şemiyê yazdehê Nîsana borî jî pêketina şeş kesên din vayrosa koronayê ragihandbû. Li gorî tenduristiya rejîma Sûriyê heta weke niha hejmara giştî ya pêketina koronayê gihiştiye 38 rewşên pêketinê. Ji wan pêketiyan di demên borî de pênc kes baş bûne û di duwan jî jiyana xwe ji dest daye. Bi rûvajiyê ragihandina Wezareta Tenduristiya Rejîma Sûriyê hejmarek jêderên xwecihî û navdewletî girêdayî mafê mirovan beriyan hat tekezkirin ku tanha amarên rejîm derbarê pêketiyên koronayê pêşkêş dike dûr ji rastiyê ne. Hejmara pêketiyan pir zêdetir e û behsa bi sedan ji qurbaniyan di girtîgeh û zindanên rejîmê de tê kirin. Rewangeha Sûriyê ya mafê mirovan roja yekşema borî belav kiribû ku hejmara pêketiyên vayrosa koronayê li Şam, Heleb, Latqî, Tartûs, Hims, Hema û Der'ayê gihîştiye zêdetir ji 42 kesan û zêdetir ji 410 kesan di kerentiyê de ne û ji wan jî bi tenê 180 kes encamên pişkinînkirina wan nêgetîv derketiye ji kerentiyê hatine derxistin. Her wiha jêderê got ku hejmara çekdarên Îranê û milîsên Fatimiyûn, milîsên ser bi Îranê ve ji regeznameyên ne Sûrî li ser xaka Sûriyê gihîştiye 114 rewşên tekezkirî û li hejmarek dever bi taybet li Dêra Zorê û başûrî gundewarê Helebê û devera Seyida Zêneb li başûrî gundewarê Şamê vayros bi awayekî berfireh belav dibe. Bi taybet piştî ku pêketina hejmarek çekdarên rejîma Sûriyê ji yên ku danûstandinê bi çekdarên Îranê re dikin hatiye tekezkirin. Hevdemî wê yekê tîma rejîma Sûriyê ya bi navê Tîma Taybet bi îstratîjiya rûbirûbûna koronayê li Sûriyê beriya çend rojan biryar da ragirtina kar û dewamê li hemî dibistan û zankoyan ta di duwê meha bê were dirêjkirin. Di 22 Adara borî de tenduristiya rejîma Sûriyê yekem rewşa pêketinê bi koronayê ragihandbû. Niha ji bera xwe dime cem akademînasê Kurd Doktor Ferîd Sedûn da ku gotûbêjeke bêhtir li ser jiyanjidestdana welatiyekî bi vayrosa korona û neagahderbûna PD ji wê haletê. Doktor Dembaş dema ku haleteke jiyanjidestdanê bi vayrosa korona tê tomarkirin li Rojavayê Kurdistanê, PD ku xwe weke rêveberê wê deverê dibîne neagahdar e ji rewşê, piştî ku rêxistina tenduristiya navdewletî radigihêne û dibêje, nûkeva ew dibêjin ji ber çiwa ji me re negotiye, ev çi şirove jê re tê kirin, çiwa têk jê re tê kirin, gelo dema ku kesek di bin deverên destê te de tu niza tu neagahdarê rewşa wan bî. Êvar baş spas ji te re û ji hemû guhdaran re. Yanî bi rastî li Qamişlê bi xwe bi taybet yanî bajarê Qamişlê. Bajar ne di bin kontrola rêveberiyê tenê de ye. Yanî em giş dizanin ku Qamişlê di bin kontrola PYD'ê de ye, ji alîkê vê ya rêveberiya xweser û ji alîkê vê jî hêzên rejîmê. Nexweşxana niştimanî ewa di bin kontrola rejîmê de ye. Feçil wê dekê çi ye dibe rêveberî lê nagihişte. Yanî ti xeber nagihê rêveberiyê bê çi di hundirê nexweşxana niştimanî de li wê derê çi ye dibe. Lê tiştekî baş yanî li gor pirsyarê min ji hemû dixtorên Kurd li van der yanî ê gilkarî bû têkilî bi wana re bikirana û min ji wana pirsî hetanî anaka di nexweşxaneyê taybet de di hundirê bajarê Qamişlê de ewana yanî çê nimûne wek kesên tûşbûyî bi korona nedîtine di ber çavê xwe di hundirê Nexweşxaneyê taybet di Qamişlê de. Yanî wek bi ew dibêjin yanî wek min ji wana fêm kir yanî hetanî anaka ev vîrusa hanê li Qamişlê belav nebûye. Lê pirsgirêkek dil vê dekê heye yanî anaka ev hezra ku çêbûye di hundirê Qamişlê de ya di hemû deverên di bin kontrola rêveberiyê de ev ya jî nayê cîbicîkirin li deverên ku bi destê rejîmê de yanî wek taxa Xweyê û başûrê Qamişlê deverên ku di bin kontrola rejîmê de ew devera nayê hetanî roja îro ne pabendî vê vê hezra hanê ne yanî û li cem wana hetanî roja îro sûkê wan vekirî ne çûn û hatine wana berdewam in yanî neketine bin vê biryara hanê de ji ber Baş wê jî e doktor zêdetir doktor derfetê Ferîd. ki pê bikevin. Berî ku em behsa qedexekirina çûn û hatinê bikin, pirsek di vir de heye. Heta berî demeke kêm jî amêrê pişiknînê ku fehsa korona dikir nebû li cem PYD'ê. Ew doktorê ku tu behsa we dike di nexweşxaneyên taybet de ew jêdera wan çi ye gelo çawa nedîtine? Eger hat ku pişiknîn tê kirin wê nimûnê em karin bêjin dişiyên neşamê heta ku bersiva we didin. Erê ev rast e yanê wek min ji wana fêm kir yanê şeş kesên ku wilo yanî gumana wa diçû ser ku evana wê pê bin dibêjin ew testê wana rê kirin Şamê û vegeran giş yanê negatîv bûn tiştekî pozîtîv tune bû lê li vê dekê tiştekî di heye bi rastî yanî yanê beşekî baş ji wan textorana gotin ji sersalê û bi vir de yanê di nîvê çile de Li vê dekê yanî em giş pê zanin yanî wek yanî belkî mezin ji ê grîpeke giran li vê dekê rabû gelek xelkan jiyana xwe ji dest da. Yanî rojane bi 10 û 15 û 20 konê eza li vê dekê vedibûn. Yanî xelk dimirin wextê gava ku dipirsîn eno çi sedemê mirina va kesanayê digotin bi ew nexweşiya zatirrî yanî a li kezeba sor dixin. Yanî aneka ewana pê wilo wek guman ewa diri ser dibêjin. Di wê wexta hanê de yanî beriya dema ha ge ew bayê hanê li vê dekê re bû ew grîpa giran derbasî devera me bû û xelk gelekê dimirin yanî belkî ew ya jî ji korona bû lê pê nizanim ti amûr tune bûn ku karibin testeke jê re çêkin û nas bikin ge ev ya vîrusa korona ye. Em dibêjin biya cem e û derbas bû û yanî ew belavbûna wê nayê ge meselan bike qonaxa xwe yê dawî di wê dema hanê de bû taybet. Anaka yanê xuya nake li cem me, ji ber dîsa ji hetanî roja îro amûr tune ne. Nuh yanê weke diyarî ke ji Serokê Herêma Kurdistanê şandinê vê vekê heta roja îro dest pê nekirine. Gerek yanê ji sibe de dest pê bikin. Ewana digot 48 saye 72 saete hetanî ev kesê ke hatine yanî fêrî karê wê nabibin. Kesên ke pê hatine û pisporê ke pê re hatine wê kesên van dera ê ke di warê bijîşkî de kar dikin yanî wê fêrî karê vê vê amûrê hanê bibin li ser bixebitin. Eger ji niha pê de çi yekî gumana we here ser ge evaya di vê vîrusa hanê ji nive karin tekez bikin ew pê ya ne pê. Baş e doktor, di daxuyaniyekê de PYD tometa belavbûna vîrusa korona li Rojavaya Kurdistanê xistiye stûyê rûxistina tendirustiya cîhanî de. Baş e eger ti agahdar nekiribê gelo ev çi wateyeke ji vê tohmetê re rêxistineke cîhanî were tometkirin bi belavbûna korona li Rojavayê Kurdistanê? Yanî bi rastî gelek yanî gelek bersivên wana û li wana gelek biryarên wana hetanê li ser ragihandina wana yê taybet a girêdayî bi rêveberiyê ve a girêdayî bi rêxistinên PYD ve yanî wana tuhmetan dikin îstê yanî wek rêxistina tenduristiyê cîhanî ya a tenduristiyê rejîmê wana yanî ev ya jî bi rastî xidmeta me nake. Yani ana ke ev biryara we ya ev ev daxuyaniya wan a di dawî de derket dibêjin Rêxistina Tenduristiyê Cîhanî ew êna ragiyandiyê ku yek di duyê Nîsanê de li Nexweşxana Niştimayî yê Qamişlê canê xwe ji dest daye ji ber vîrusa korona. Yani bi rastî yani ev rêxistina cîhanî. Ewaya ti carî yanî van daxuyanan dernaxe. Nabêjin filan kes li filan derê jiyana xwe ji dest daye ji ber veyrusa korona. Ji ber ewana ji hemî yanî hemî xeberên xwe, hemî malûmatekê digihên destên wana ji hikûmeta distînin. Yanî gerek ev xebera ke hatiye belavkirin di riya Rêxistina Tenduristî Navdewletî de yanî gerek ji hikûmeta Sûriyê ji wana re çûbe Li va jimara kesên tûşbûyî li cem me giyayî vê jimara hanê, kesekê pê mirinê giyayî vê jimara hanê, ew li ser yanî danûstandineke fermî bi hikûmeta wî wê dewleta hanê re daxuyaniyê xwe derdixin. Wextê gava ku rêveberî vê daxuyaniyê derdixe li ser navê Rêxistina Tenduristî Cîhanî, di venerîna min de ewaya cihê xwe nagire. Yanî evaya gelek jî yanî şek û guman dirin ser ku ne rast e. Ji ber wek min got yanî ev rêxistina tenduristiyê cîhanî va daxuyaniya dernaxe ille piştî gava gi wê xeberê ji destê dewleta xwedî xwedî kontrol bi deverekê de radigire. Ev ya jî yanî hetanî Roja îro ji ber ku tê hezirkirin ji bo ku bi rûyê vê vîrusa hanê rawestin de birê Rojhilatê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê dê tune bû. Heta lê roja îro jî yanî bi rastî ne nexweşxane ne ev cihê karantînekê ku ava bikin ji bo kesên ku guman here ser wana ewana tûşî vîrusa korona bûne. Yanî hezirkirineke taybet, hezirkirineke li rast û durist di hundirê Rojavayê Kurdistanê de çênebûye. Ji ber wê jî ewane dixwazin kesên li dervî rêveberiyê bibînin berpirsyar wextê gava ku ev vîrusa hanê li vê dekê belav bibe. Ji bedela ku van daxuyaniyê hanê derdixin gerek ewana bi karê xwe re bibana. Yanî em giş dizanin di destpêkê de wezîrê ew serokê desteya Tenduristiya Rojavayê Kurdistanê Doktor Ciwan Mistefa derket ser ragihandinê û got va me amûreke ya me testeke afirandî ya me îxtîra kiriye dê korona keşif dike di 30 saniye de û ew got na ji xwe her ne rast bû yanî kes kijî yê qîm nekir yanî ev tiştên hanê nakevin ber berjewendiyên miletê di Rojavayê Kurdistanê de yanî gerek ewana bi va karara nebin gerek ser ragihandinê va tişta belav nekin yanî gerek rajin Wê yanî bi çilo ana xwe bînin berpirsyar li ber miletê gerek yanî re jî wî erkê xwe bi erkê xwe rabin dê di xidmeta vê miletê hanê de îro yanî xerabîk mezin çêdibin yanî ev derbek û belayeke gelekî mezin li cîhanê giştî belav bûye li li gor va daxuyaniya yanî şerê wêna nabe divê li ser erdê şerek bibe yanî wekî biryara biryara gistendin gi nexweşxanê taybet Girtin yanî û ceza ji wan re anîn. Ma gelo bi yek nexweş bikeve ceka wê herin kwîdekê di gava ku we îyade girtinê dextora û nexweşxana jî bigirin wê xelk çi çi xweliyê serê xwe kunê bi kwîdekê bibazirê hewara xwe bigirin kwîdekê wê çilo nexweşê xwe derman bikin wê çilo yek gi gi ket rewşeke awarte de tenduristî wê çilo karibe xwe xelas ke yanî yanî biryarin tên stendin ji aliyê desteya tenduristî di Rojavayê Kurdistanê de bi rastî gelekî çewt in û ne rast in. Baş e doktor, biryara ku heta niha hatî standin û hatî bicihkirin li bajarê Qamişlo û bajarê din ê Rojavayê Kurdistanê qedexekirina çûn û hatinê ye. Bi nerîna te bi tenê bi qedexekirina çûn û hatinê wê karibin rû bi rûyê vayrosa korona bin wek ku demekê tenha amaje pê kir. Di dema niha de tevaya welatan girîngiyê dê dezgehên tenduristiyê çi nexweşxane bin çi dermanxane bin, Çi îadê diktora bin, PYD biryarek sta ku nexweşxane werine daxistin. Ev yek. Ya dê bi qedexekirina çûn û hatinê bes e ji bo rûbirûbûna vayroseke vî awayî metirsîdar mîna korona? Zane tirsa me yî mezin ji kwî de kê tê. Yanî aneke qedexekirina çûn û hatinê di Berê bajêr de yanî û tu biner ji ana ez karim yanî berê kamîrê ji te bidim ev celda gem li ser in a Amûdê yanî çûn û hatine ka trimbêra siyara giş ê wanan e yanî pir in xelk dirin û tên ev ê gino teb wana re ne dikarin di ser pabendên esayişa re herin û bên yanî ev ya yanî ew qedexekirina hanê jî ne qedexekirineke giştî yanî ne xelk giş wê di malê xwe de bin yanî tiştên hene ev istisnaatê hanê hene xelk dirin û tên yanî û Nemaze danê sibeha, yanî sibeha ji sibehê hetanî saet 12 divê nanpêj vekirî bin, divê dikanên şînî vekirî bin, xelk herin yanî. Xwarina xwe bînin, pêştiyên xwe yê jiyanê bînin yanî ev ya di wêna de jî yanî şaştiyek heye. Yanî li ser firna wê sibehanê du saeta tenê gerek vekirî bi nan belav bike. Di we her du saeta de kombûna li serê firnê çêdibe yanî gi Xwedê neke yek ji wan a korona bi wê sed hebî pê bixin. Wextê gava gi gazê belav dikin tu dinare 200 300 kes li ser belavbûna gazê sekiniye û di nav hevdu de ew xelkana yek ji wan a pê bê wê wa giştî pê bixin. Yanî qedexekirina çûnûhatinê tenê ne bes e madam tiştên deh hene, tiştên deh hene karin wî veyrûsî belav bikin bi hesanî. Li ser gazê be, li ser firna be, li ser şînkayî be, hetanî li nexweşxana be, tu derdeve derê nexweşxana, belkî sed heb derdeve derê nexweşxana sekinî û gişt li pey hevdû ne yanî digên hevdû. Wextê gava ge meaşa belav dikin tu dinare bi belkî 1000 heb li cem berî de qamiş lê dicivê ji bo serê mehê herin meaşê xwe bistînin. Yek ji wana pê vebû wî hezarî bixwe bajar gişî pê bikeve. Lê Xwedê Teala me hatiye rehmê yanî hetanî roja îro Ye yanî li cem me belav nebûyî kesek pê neketî yanî gi yek tenê pê ketiba di nerîna min de li gor va danûstendinê li gi çê dibin li gor va îstîsnaatê gi çê dibin ana bajar giş pê ketibû û ji xwe ji alîkî dê de jî tu yanî haziriya me jê re tune yê gi em karibin di rûyê vê nexweşiya hanê de bisekirin û wêna dûrî xwe bixin. Baş e doktor, ev qedexekirina çûn û hatinê ku hatî bicîkirin Li Rojavayê Kurdistanê bi çi rengî bi rê ve diçe bi taybetî ku li gorî zanyariyên taybet gihiştine destê me bijê mîna her kesek ku qedexekirina çûnûhatinê bişkênê derkeve ji derve 5000 lîra Sûrî tê xeramekirin. Gelo ev biryar li ser tevaya tê bicîkirin? Ne wek min ji te re got anak yanî ev ê ge dirûn tên di celda de pirê wana ê ge ev trimpêla dirûn û tên ereba dirûn û tên ewana yanî bêhtir ev kesana dirûn û tên ê de wekî din yanî xelkê xelk ji ber xwe bi yanî xelk ji ber xwe bi ji malê xwe dernakevin ji tirsa di dernakevin xelk zarokê xwe miqate ne ew ji ber xwe bi dernakevin yanî yek Bixwaze derkeve bi karekî jî yanî zarokê xwe bi xwe re nade sûka. Lê hinek jî hene tu dinere li gelek zarok li celdanê li kolanan in. Yanî min min dîtî zêdî carekê ez ser şahatiyê raştiyê wana wa dikin dawiya pîkabê xwe de û wana dibin. Lê yanî bi rastî hetanî roja îro ev cezayê gidanîn in û tirimpêla giwêna bigirin li ser tavendekî xwe Ya wê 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 ceza dikin 50 hezarî hetanî ana bi rastî ev tişta min tekez nekirî min nedîtî û ev kesek dihatin girtin ji te wa dibin saetkê dua wa cesa şa dêrin dûra wana berdidin wa tirsîn ji bo şikin hetana min nedîtî kesekî gotî wela 5000 ew ceze ji me stendine yanî bi rastî mesela pera erê biryarek derketî bi cezakirina pera lê wek ez bi kesayetî yanî min nedîtî nû hinek ceza kirin û pere ji wan stendine. Baş e doktor ez dixwazim te ronahiyê bixê ser wê çend dide. Alîkariyên ku têne dabeşkirin gelo ew hejarên Rojavayê Kurdistanê tu weke kesekî di nav rewşê de qedexekirin hatiye bicîkirin li bajarê Qamişlo min bêjin. Hejarên bajar çawa jiyana xwe birêve dibin gelo alîkarî sîstemek nexşeyek ji bo pêşkêşkirina alîkariyan ji bo hejarên hatiye danîn darêştin de ku hejar pêwîstiyan bi tiştekî nebê? Yanî me gişa bihîst biryareke derke dige van ev ev kartonên alîkariyê ê ge xwarin tê de yanî zeyt û birinc û şekir û nîsk û nok wana tê de ne gil xelkê bên belavkirin. Lê ez bala xwe dime de yanî ez baş derfet mir çê dibe ez nav malna wilo digerim yanî bilemê ka kesê nevê nevê Fêrî hejarî ki bênan mane wê kesekî pirê wana evê bê bêxwedî ne yê sêwî ne yê ki keskî wana tune yanî dikaribe mesrûfê li wana bike. Yanî bi rastî hetanî anaka min li ber çavê xwe nedîtî yanî ew ew kartonên alîkariyê ke giyane feqîra. Min dît min dît komîn li li taxê digeriyan navê feqîra tomar dikirin û digotin me ji wer bînin. Lê mixabin heta naka min nedîtî ki dane kesekî ji vana. Tiştê yanî li ber çavayê anaka ev zêdebûneke nayê nayê avahiya yanî di nirxê şînî de, di nirxê xwarinê de, di nirxê nan de, di nirxê her tiştî de yanî yanî zêdebûneke hatî ser çi qendî tê yanî maşeke bilind bike nema kare zarokê xwe bi nan û av bike yanî bi rastî evaya jî barî xerabûneke mezin dire, barî birçîbûnekê dire. Yanî di civak ûro bimîne divê divê vê rewşa awarte de û divê bihabûna hanê de û ev nerxê bilind ez dibêjim yanî wê xelk wê malên jê malbatên jê bigihên yanî sinorê birçîbûnê. Ev yan jî dermaneke jêr divê ava ya jî biryareke jêr divê ava ya jî projeyeke jêr divê ji bo çareserkirina vê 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 yanî karîseta ku bi serê xelkê de hatiye. Yanî nexweşî ji alîkî dê qedexekirina çûn û hatinê ji xwe li vê dekê mana li dijî zanîyanê xelk Bi rojane karê xwe dikin, bi rojane dişixulin. Ew ew tê yanî kesên wilo maldar û zengîn û pir wana li devera me tune bûn. Yanî xelk roj bi roj xwe diqedandin û diçûn karê xwe mane. Ew kesane ê ke karê wana rawestiya û li malê xwe mane ewana yanî ez ez dikarim tekez bikim gelek ji wana wê zarokê wana wê birçî bibin. Eva ji bilî cel tew bi nexweş bikevin ya tişmiştin bin û wana yanî yanî pêdeviyên wana yê dijî ge hebin wê nema karibin Ji xwe re yanî misoger bikin ji ber wilo jî dê çareserkirineke ji vê ji vê ji vê felaketa hanê re neyê dîtin wê civaka me balî xerabûnê de. Baş e doktor ez ê pirsekê derbarê rewşa siyasî jî rasteyî te bikim. Gelo ji dema ku korona dest pê kirî û heta weke niha li tevaya cîhanê ji rûyê siyasî ve îdî behsa mijarên siyasî nayê kirin lê li Rojavayê Kurdistanê Di vê dema niha de çi tiştên veşartî, gotûbêjên veşartî yan ku hevkêşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê bi çi rengî lê hatiye? Çi tiştên nû navbera Amerîka û Rûsya de hene, navbera Rûsya û Tirkiya de yan navbera Amerîka û Tirkiya de? Yanî bine erê li ber çavan karê siyasî yê rastiyayê û nema kes yanî îş pê dike û pişt mijûl in bi korona lê bi rastî yanî ne wilo yê di bin çav de yanî hevdîtin pir in hetanî ana roja îro yanî li ber çavayê ji xwe em dibînin yanî bê çawa Amerîka çekê giran derbas dike di heftiyê de du cara sê cara Bi sedê kimya derbas dibin pirê wana yanî çekê giran in û ya hetanî xwerim û avê derbas dikin yanî û hetanî eneka ji nifrê yanî tê xuyanîkirin jî ke wana leşkerên xwe jî derbas dikin kesên ku wana re kar dikin û vegeriyanê li bargehê xwe yî leşkerî ke ava kiribûn û ê kev bûn jî yanî eneka ji nifrê wana wek em bêjin lê vedigerin yanî Doh û pêr vegiriyane bargehek xwe leşkerî gel aliyê Reqqa bûn. Wêlekê jî ji nav re ava kirin û ketine bin. Yanî baş anake Amerîkî xwe cîbcî dikin di vê dekê de û baş hazirîkê dikin ji tiştine di rojên bê re yanî. Roj jî di nefsa eynê wextê de yanî ewana jî hetanî roja îro yanî li ber çavayê rojane di kolana de Yanî em em wana dibînin bi çawa dir û tên çekê giran anîne ji bal yanî ji balfira hetanî di baba anîne ewana ji hazîra tiştekî dikin gefên ki tirk li me dixwin birîna min de yanî tirk cedî ne di gefê xwe de yanî ev ev mesela korona ne li dar be anaka ez dibêjim wê guhertinên Naka di Rojava de wê çê bûbana. Ji ber wilo jî divê em hişyarî va danûstandinên siyasî bin. Yanî anaka em em tev dizanin yanî beriya beriya vê meha hanê beriya ku ro korona gelekî gur bibe hevdîtin hebûn li Şamê hevdîtin hebûn li li Himêmê û hetanî ku korona dest jî pê kir yanî destpêka vê meha hanê de jî dîsa şandin kurdî li Şamê hebûn û da û yanî danûstandin dikirin guftugo li ser çîroka Rohilatî Feratê dikirin ewaya. Yanî di nerîna min de anaka wê ev çîroka Rojhilatê Firatê û Rojavayê Kurdistanê wê baş cihê xwe bigire di danûstandina û di guftugoya navdewletî de nemaze elo Amerîkî û Rûs hin bi hin nêzîkayî li hev dû dikin û ez dibêjim belkî hemahengiyek jî di navbera wana de wê çêbibe dixwazin Tirka û Amerîkîya dûrî Rojava xin ya dûrî Sûrî xin. Lê Îranî belkî yanî lê Tirk bêhtir ewana hetanî roja îro çi Amerîkî bin çi Rûs bin jî nikarin wana dûrî vê madela anêxin ji ber ge Tirk destwerdaneke wênayî leşkerî, siyasî hetanî dagirkirineke di hundirê coxrafya Sûrî de heye ew ya jî hetanî aneka di hesabatê wa de yê lê dixwazin yanî Bêhtir Emerîkî û Rûs nêzîkbûneke navbera wana çêbe ji bo çareserkirineke siyasî ji bo Sûrî ez dibêjim yanî di mehên bên de wê ev havîna hanê wê havîneke gelekî germ be li ser Sûrî. Gelek spas ji bo Doktor Ferîd Seedûn Akademînasê Kurd ku tu bi min re bûyî. Li Efrînê qedexeya hatinûçûnê hate sinûrdar kirin. Li gorî biryara ku ji hikûmeta Sûriya demkî ve derketiye ku divê Li navenda bajarê Efrînê û navçe û gundên wê çûn û hatin. Were sinûrdarkirin da ku rê li ber belavbûna korona were girtin. Li herêma Efrînê ta niha tu rewşên bi koronayê ketine nehatine tomarkirin. Ev jî vîdyo jî ji navçeya Raco hatiye kişandin tê de xelk li ser pabendbûnê bi biryarê têne agadarkirin. Her li Efrîna Rojavayê Kurdistanê teqînekê rû da, ango bajar hejan jî û ziyanên canî û madî hatin tomarkirin. Jêderine taybet ji nava Efrînê ji erkê re ragihandin ku teqîn li navenda bajêr rû da û di encamê de sê welatî birîndar bûn ku di nav birîndaran de zarok jî heye. Jêderê got ku her yek ji Mihemed Xesan û Mihemed Hemo Herwiha zarokê çar salî yê bi navê Ehmed Xesan birîndar bûne. Ev vîdyo taybet ji me re hatiye ku em bi hev re temaşe bikin. Tevî ragihandina çareserkirina kêşeya xerckirina mûçeya mamosteyên penaberên Kurdên Sûriyên li Herêma Kurdistanê li dibistanên taybet bi Penaberan dewam dikin lê hîna ew kêşa aloz tê de hene, bi temamî ew kêşe nehatiye çareserkirin. Li gorî zanyariyên bi destê erkê ketine girêbestin mamosteyên penaberên Rojavayê Kurdistanê sê cor in, li gorî corê girêbestê mûçe têne xerckirin. Lê kêşeya herî sereke li cem mamosteyên penaberên Rojavayê Kurdistanê ew e ku mûça wan bo dema çend mehekê ye nehatiye dabeşkirin û girêbesta herî ji mêj ve ku mûçeya wan nehatiye dabeşkirin, ji meha nehê ve ango Eylûna sala 2019 an ve ye. Herwiha li gorî zanyariyan derbarê wergirtina şagirdan jî di dibistanan de berdewam astengî hene da ku şagirt li dibistanê werê wergirtin. Niha jî ez ê berxwe bidime cem pisporê perwerdeyî mamoste Hesen Qasim da ku em gotûbêjeke bêhtir li ser rewşa mamosteyên Rojavayê Kurdistanê ku li dibistanên Herêma Kurdistanê dewam dikin û mamoste ne. Mamoste Hesen Dembaş, eger te bêhtir ronahiyê bixê ser kêşeya mamosteyan de ji ber çi ango ji kengî ve mûçeya nehatiye dabeşkirin, ew corên girêbestê mamosteyan li gel hikûmetê çi core girêbest in? Dem baş û silav û rêz ji te û karmendê te re. Gelek spas mamoste. Birayê delal, birayê delal, mamostê me bi sê şikla aniha dersê didin di medarisê lacîkîna. Belê. Şiklê ewil Uqûdê munezemata bûn, tabi'ê UNICEF bûn, sê çar sala mûçê wan didan wan. Piştî gîja munezemata sekinan rawestan ev temwîla hanê herema hikûmeta herêmê herêmê Kurdistanê biryarek derxist bi Encûmena Wezîran ino ev mûçe bûn aîdê wê û mîzaniyak jêr xesisandin bi bi şiklekî nîzamî do çar melyon dolar ji mamostar xesisandin di muwazena 2020 de. Ji bo wilo meha meha deha û yazda û duwazda serf kirin ji wan re. Meha yekê û di duwa derisandin heta niha ka tiştek negiyayî wan. Yanî wetîra dana vî mûçî bi şiklekî nîzamî nayê dan, tê texîrkirin. Netîca bîroqratiya hinek muwezifîn e, netîca wek dibêje carna jê Bêxtan fennînî îlâ axirî. A di duwa ev ev meaşeya ne gelkî wilo muxrî jî yanî teqrîben şibih şibih xwebexş in ev ev mamostana. 250 dolarî mehê distînin yanî. Em bê zarokê me ne, wek tulabê me ne, mamostê me ne, em giş alîkar bin bi hevdû re ge em karibin fêdakê bigihîn vî miletî, va lacî îna ge zarokê wan berdewama perwerda xwe bikin. Lê ev kêşe ji me re çê dibin yanî ne bes ev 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 qita tenê hinkî di hene mamoste nin di hene uqûd in ji ji 2015 de Wezareta Perwerdê re teaqud çêkirine dîse mûçeyê wan bi şiklekî nîzamî geh didin wan geh nadin wan. Ewraqê sibûtî ji wan xwestin ku em ê we bisebitînin mudexerat ji wan qut kirin. Ê ê cinsiya Iraqî ya sebitandin ê wan feqîran nesebitandin. Hinek ji wan muawinê mudîran e tu musteheqata nastînin wek wek ê yek cinsiya Iraqî pê re hebe. Yanî ev kêşe gelekî ji me derdikevin me'el-esef tevge wellahî wezareta perwerdê mutecawib bi me re temamen cenabê wezîr û bi tewcîhatê qiyada siyasî em şukra wa dikin me îstîab dikin bes Em dixwazin vê banga xwe bigihînin wezaretê, bigihînin Encûmena Wezîran ino ev kêşe ji me re derdikeve alem Baş e feqîr in, mamosta alem Hesen, bendî. niha vîrusa korona kêşeya herî sereke û dewama fermî ya hikûmetê bi tu awayekî nîne di dema niha de. Piştî dewamê bi niyaza we ango We çi program heye ji bo şopandina rewşa wan mamosteyan? Eger hat û mûçeya newrê dabeş newê dabeşkirin wê berdewam bin di karê xwe de yan jî wê ji dev ji kar berdin û şagirtê min ne bi tenê? Birayê delal, koronayê rast e. Mûçe mûçe mamostê di ê ê Wezareta Terbiyeyê Rûsya Iraqî didin wan, çima ji wan nadin wan? Divê em kir yanî kirê ji xelkê tê xwestin. Mesrûf ji wan tê xwestin, feqîr in alem, hinek jê daketine bûne karker li ber destê xelkê mamoste ne ji bo xatirê qûtê roja xwe wek dibêjî derxînin. Yanî em dixwazin em hêvî dikin ki ser ber vê mesela hanê bisekinin. Mesela ino em ê berdewam bikin wê berdewam bikin mamostê me feqîra me ê çi bikin? Mecbûr in berdewam bikin ji ber ki zarokê me ne, tulabê me ne em naxwazin em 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 wek dibêjê Baş e mamosta Hesen, tevaya girêbesta mûça tevaya mamostayan bi ser hikûmetê ve girêdayî ye ji ber te destpêkê de te amaje kir te got girêbesta we li ger hinek rêxistin jî heye. Ew rêxistin jî hikûmetê ne? Yanî mûça ji hikûmetê tê? Na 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 ma te ji min fêm nekir. Rêxistina tabi'ê UNICEF di sa 2019 de Xelas ilmetî me kirin ku mûçê we nema aîdê me yî, em nema karin, perê me neman. Îcar vê derê wek dibêj tewcîhatê cenabê Serok Berzanî tewcîhat dan Wizareta Terbiyê gotin divê hûn vê mesela hanê hel bikin ji ber çênabe ev mamoste bê kar bimîn û ev tulabana bê xwendin bimîn. Ji bo wilo biryar hat stendin û mîzanî ji wan xesisî û ana ev mûçe tabi'ê wîzareta tabi'ê hikûmeta Herêmê Kurdistanê. Fêm kir ji min. Hinekê di jî hene muhadir jî hene mamoste Zinar. Muhadir feqîr e ji meha 12 heta roja îro tiştik nestendine. Ew jî bi saet distînin. Saeta wan ê ê camî bi çar hezara distîn di saetê de. Ê mehedê sê hezara distîn. Ê sanewî du hezara distîn serê saetkî. Ji çar ev çar meh û nîv hîn tiştek nestendine. Yanî em hêvî dikin û rica dikin ke ev mesûlînana bi çavkî wek dibêjê bi qorziyek çavan van vî miletê pinaber binere. Em jî kurd in. Em jî birayê hev in, em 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 wek dibêje yanî ev tişkî exlaqî gerek vê mesela hanê pêk bîne. Gelek spas ji bo pisporê perwerdeyî Mamoste Hesen Qasim ku tê bi min re bûyî gelek spas. Rojnameya Kurdistan bi hejmara xwe ya 630 beşê erebî û hejmara 171 beşê kurdî bi babet û mijarên xwe yên nû derketiye û gihiştiye ber destê xwêneran. Rojnameya Kurdistan bi hejmara xwe ya 630 beşê erebî û hejmara 171 beşê kurdî derketiye û gihiştiye ber destê xwîneran. Di rûpela yekem ya rojnameyê de nameya Serok Mesûd Barzanî ku bi bûne 32emîn salvegera karesata Enfalê li ser gelê Kurd arasteyî gelê Kurd kiribû tê de dibêje, Bi hemû karînên xwe li ser giringiya berdewamiya hewla nasîna tawana Enfalan wek tawaneke cînosaydî bi kom tekez dikin. Herwiha raporta siyasî ya Polîtbirûa PDKS'ê ya meha Adarê, serbarî gotara destpêkê ya rojnameyê di bin sernavê Partî û mafê gelê Kurd lê Sûriyê cihê xwe digirin. Nameya pîrozbahiyê ya Sekretêrê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Serokê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê Siûd El Mella. Bi helkefta serê sala Îzîdî û salvegera pêncan ya şehîdê Pêşmergeyê Roj Mihemed Reşîd, salvegera heştan ya ciwanekî Efrînê li ser destê PYD'ê, nûçeyên koça dawî ya hejmarek xebatkarên Kurd ji endamên PDKS'ê di rûpela duduwan de hatine belavkirin. Di rûpela sisiyan de ji Rojnameya Kurdistan daxuyaniya Doktor Ebdulhekîm Beşar, cîgirê Serokê Tîlafa Niştimanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê ku tê de dibêje, Lêdwana berpirsê ragihandinê yê MSD'ê derbarê xelkê Idlibê red kiriye û nûneratiya cadeya Kurdî nake. Herwiha gotareke derbarê karesata Enfalê di bin sernavê Enfal cînosaydkirina gelekî û tawanên birînên wan nayên dermankirin. Serbarî daxuyaniya malbatên her heşt efserên Kurd di bûneya heftan de li ser revandin û binçavkirina wan ji aliyê PYD'ê ve cihê xwe digirin. Di rûpela şeşan de ku di bin sernavê Pêşmergeyê Roj, qehreman û sembola serbilindahiyê û rûmeta Kurdistaniyê ji Pêşmergê re hatiye dabeşkirin, tê de gotareke berpirsê Ofîsa Peywendiyên Niştimanî ya PDKS'ê Seîd Omar di bin sernavê Leşkerê Roj û Dirêjahiya Dîrokî ji Tevgera Azadîxwaza Kurdistanê re Gotareke endamê Komîta Navendî ya PDKS'ê Ebdurehman Apo di bin sernavê Di armanckirina leşkerê roj de cihê xwe digirin. Pêşhateyên dawiyê û rewşa Rojavayê Kurdistanê, babetên girêdayî nexweşiya vayrosa koronayê, raport, bûyer, şirove, gotarên siyasî û civakî, berhemên sih û du nivîskarî, çalakiyên Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava, rewşa kampên penaber û derbideran, babetên girêdayî civak û tenduristiyê, Rewşenbîrî û herwiha şirove û nerîn di rûpelên din yên rojnameyê de cihê xwe digirin. Di hejmara 171 ê de beşê kurdî ji rojnameya Kurdistan ku ji çar rûpelan pêk tê, di rûpela yekem de di bin sernavê Xelkê Kurdistana Sûriyê spasiya Nîçirvan Barzanî dikin cihê xwe digire. Di rûpela duduwan de jî hin babetên girêdayî xweparastinê ji vîrusa koronayê hatine belavkirin. Serbarî raportekê di bin sernavê Xelkê Hesekê û Til Temerê ji nebûna avê dinalin, gotara nivîskar Îdrîs Heso ku tê de dipirse çima postên kurdî nayên xwendin, pirsa rojnamevanekî kurd e, cihê xwe di rûpela sisiyan de digirin. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke siyasî, rewşenbîrî û civakî ye. Nîv mehane ye ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin. Elî Omer. Bi hêviya ev gihiştine dawiya bultenê, her şad û bextewar bin.